Ramanu cüre mirovim ku pekeke afrandi. Mankurtu mankurtizm. Tevgera pekeke jiroja khoya despeke itadike ku militaneke nu, miroveke nu, jineke nu, civakeke nu da afrine. Ocalan peşi liser kadroyin pekeke ev iddiaya ceribandu. Piş reji khoas liser civake biceribine. Di pevajoya afrandina ve pekateya nu da bidahan tegehin veki kesayetiyu Teybetmendiyen militanin şoreşker intihara çini teslimkirna ilada khoya jibor rekhisini şoreşa civaki jiyananu, khonasin, jinoloji, khodawendi, konfederalizm, zilametiya rekhisini partibunu her vaha hatun bukaranin. De encam da pekekin nikari civaki ke avabike. Lej khora civatek avakir. Zihniyeta ve civata pekeke avakiri zihniyeteke matırsidare ku divê kurd jî nêz ve lêbinerin. Ji ber ku li gorî zihniyeta ku pekeke afrandiye ji bilî xwe hemû kurd dijminin û divê werin tunekirin. Pekeke girseyek wisa dijmin kar çêkiriye ku dikare li qadan wêneyên barzaniyan bişewitîne. Yên ku bi dehan salin pêşmerge bûnew û di avakirina herêma Kurdistanê di nava destên qada rojhilata navîn de rizgar û azad kirine. PKK girseyeke ku tu ker bu kina ve jibo dagirkeran tuneye. De ve bavariye daya ku de ve kolonyalist demokrat bibin. De haman demeda zihniyeteke usa çekiliye ku dema peşmerge demere dilşad dibe. Erişi ala Kurdistan'ı dike o. O erankerine harima Kurdistan'ı veki azadi de fikire. Dema mirovlu ve girseye PKK afrandi denere ku tije ker bu kino düjminatiya dijinirxin Kurdane. Em dikarin bi zelalî vê bibêjin. Pekeke tevgereke mankurtizme ye. Pekeke mankurta dixuleqîne. Mankurtizm çi ye? Mankurtizm ideolojiya kolonyalîsta ye ku mirov dikare wan ji nasnameya wan a civakî çandû dûr bixew û berjewendiyên xwe bikar bîne û wan bike mankurt. Li aliyê din mankurtî di nava gelên Asyaya navîn de rêbazeke îşkencê û asimilasyonu koletiyê ye. Ji xwebûnê dûrketin, dijminatiya xwekirin û bi talîmata hin derdoran tevgerin û fanatîzme. Di rastiyê de ew cûreyekî mirovên belengaz in, lê xeternak e ku haya wan jî ji bindestiya wan tune ye. Bi talîmata axayê xwe dikarin her tiştî bikin û bê ku li encamên wê bifikirin. Pirtûka nivîskarê navdar Cengiz Aytmatov a bi navê rojek wê bibe bedela esrê ve dibêje ka koma bi navê Juan Juans kesên ku dil girtine çawa kirine mankurt. Juan Juans porê wan esîrên xwe yên xort û ciwan ditiraşe. Koka porê wan yek bi yek teva ji serê wan dikêşe. Paşê çermê heştirê bi germî li serê wan kolayan ku hêj xwîn jî tê dipêçe û wan di ber germa çolê de bistûnekê vegirê dide. Çermê heşbûyî rê nade ku pora wan êxsîran wekî berê berbijor ve derbikeve. Bi vî şêwazî hewl didin ku mûyên porê wan berûvajî biçin nava mejîr re derbikevin. Ev îşkence êşekî mezin dide wan, hinek nikarin êşê ragirin û dimirin. Ji aliyê din ve yên sax mayî jî hişê xwe winda dikin. Êdî ew kez dibe mankurt. Xwarinê didin wan. Êdî ew mankurt we difikire ku wî kesî wekî xilaskerê xwe dibîne. Ji ber ku tiştek nayê bîra wî. Êdî jî bilî fermanên wî tiştek dîn nake. Behra pêtir ew şandine ku êrişî civaka xwe bike. Dema ku civakek Juan Juans êrişî wan dike, ew li zarokên xwe yên dîl nagerin. Ew dixwazin zarokên wan bibirin. Ji ber ew dizanin ku ew zarok wê bibin mankurt û werin êrişî civaka xwe bikin. Aytmatov di pirtûka xwe de behsa mankurtkirina xortekî bi navê Coloman dike. Dayika Coloman neyman wekî yên din tev nagere û dikeve pey kurê xwe. Ew kurê xwe yê ku şivantiya heştira dike li çolê dibîne û dixwaze bîne bîra wî ku ew kurê wê ye. Her tim navê bavê wî jê radibêje. Lê Juan Juans xwediyê rastin ên Colomanin. Ji wî ra dibêjin dayika xwe nayman bikuje. Coloman dayika xwe dide ber tîr û kîvana û tiyekê li singa dayika xwe dide û dayika xwe dikuje. Coloman nizane ku wî dayika xwe kuştiye. Ji ber wê yekê jî mankurtbûn dijminatiya xwekirin e. Dijminatiya nebiyên xwe û qatilê qewmê xwe ye. Ya ku pekeke di mirovan de dike jî heman tişt e. Anku cürek mankurtiya postmodern e. Bo mînak.
PKK kurd anine rauşeke kul dişi serxobuna Kurdistanê bisekinin. Kurd biben neyarin kurd, PKK bin mahan li ser şervanin temen büçük yiyenci rastiya civaki dür, dürokine nasu, ji siyasete dür kardikev u dibejewan. PKK düşmine meye, hevler nabenda kapitalizme ye, de devleteke kurdi ya büçük mina İsrail'e avaker. Li Kurdistanê her rojin tene kuştun u tecavüzkirin, en sünnetkirin, wan kesin kuji PKK kod dibin dike fahişe u peşmerge tursona ku herva. Bi perwerdekirina wan bi agahiyên direw û çêkirî û qalibên îdeolojîk wan ciwanên kurd dijî kerb û kîn dike. Di asta ku ewbeşek ji birayên xwe bikujin û wan dişînin hewlêrê duhokê di nava xelkê de ew çekdarên bêhêj dikarin bavê xwe jî bikujin bê ku pirs di serê wan da çê bibe. Wan çekdarên hişên wan hatin tavizandin bê sedem rêveberê asayişa giştiya serzêrê Peşmergeye 3 salan Khazi Salih Ali Khan li ber çavê zarokên wî terör kirin. Bilind Cizûr û Cesûr Roboski ew her du navên wan çekdaran e ku Khazi Salih Ali Khan gulebaran kirî. Cesûr Roboski ji bo tola komkujiya Roboski hilde tev li PKK bûbû. Lê PKK şûna ku Cesûr hemberî kujerên komkujiya Roboski bideşer kirin, ew rê kirin da ku hemnijadê xwe bikuje û wî bê teredûd li hengek mîna Khazî Salih terör kir. Ew Cesûr êdî bibû colaman. Di mînakek din de PKK xelkê kampa Şehba ku di şert û mercên dijwar de dijîn yên ku ji Efrînê koçber bûne li meydanê kom dikew û wêneyên serokên Kurdan bi wan dide şewitandin. Ew penaberane bê ku li rewşa xwe ya bajarê xwe Efrînê bipirsin dijminatiya Kurdan dikin. Rastiya wan kesan mankurtî bixwe ye. Her wiha dayîkên Dana Emir yên 78 salî ku ji bilî medyaya PKK-ê tû medyayên din naşopînin li pey bêaqilekî wekî parlamenterê HDP yê agiriyê Bedran Öztürk ber bi deriyê Xaburê ve dimeşin. Ew bêaqilê bi nav Bedran Öztürk e mahane bi hezaran dolar qezenc dikew û jiyana xwe garantî kiriye. Başnavê wî yê Öztürk rastiya û Bedranê nezan destnîşan dike. Ger ew nezan gemek kurd baye, dazane ku xayînê mezin ew e yê ku ew başnav Öztürk bêveye. Ew ber bi Enqereyê ve nameşin, ew dayî jî jê napirsin çima ez li piştî vî kesê nezan dimeşim, napirsa çima êrişî kurdan dikim. Teybetmendiya herî girîng a mankurta ew e ku herkes dikare ji xwe ra bide şixulandin. Hevşaredara Erxanê Miryem Yıldız di yekî gulanê de li qadê êrişî jinekî ku ala Kurdistanê hilgirtî bû kir. Ma çi ferqa Meryem Yıldız û colamanê dayîka xwe kuştî heye? Alaya ku Meryem Yıldız nahêle were bilindkirin ala qewmê wê bixwe ye. Lê Meryem Yıldız li heman qadê de li dijî ala Tirk dengê xwe dernexist. Mankurdbûn a rastî ev e. Pêwîst e hemû kurd vê çîroka mankurtiyan bizanîbin. Ji ber ku niha PKK ji wateke mankurd ava kiriye û dest bi êrişê nirxên netew gelê xwe kiriye. Tiştê ecêb ew e ku vê kiryarî wekî tepoşîna azadiyê dizane. Divê kurd bizanîbin ku îdeolojiya sereke ya PKK mankurtî ye. Gotina PKK ya afirandina mirovê nû, civaka nû, xwesteka afirandinan kesên îstîsmarkar e ku li piş têgihên mezin ên îdeolojîk de xwebeşartiye. PKK kurd ji kurdbûna wan dûr xistiye. Bi dubarekirina axaftinên xwe bi awayekî sîstematîk û bi berdewamî hişt ku mirov hevok û peyvan ji ber bikin. Bi demê re mejiyê wan kontrol kir û rabirdûyî wî jê biriye. Ew wek robotan lê kiriye. Mînak li bajarê Kurdan Qamişloyê di salvegera şehadeta Dr. Abdurrahman Qasimlo da wêneyê Qasimlo nedaliqandin. Lê wêneyê Deniz Gezmiş û hevalên wî serokên tevgera çepa kemalîstên Tirk li nava bajêr hatin daliqandin. Li Şingalê jî hatin daliqandin. PKK berî her tiştî çepên Tirk bi Kurdan dibe qebûl kirin. Paşê jî wê dewleta Tirk qebûl bikin. Paşê jî ew civat wê Kurdan wekî dijmin ji xwe re bibîne û bihesibînin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin PKK Kurdan dike mankurd.